Dem baş. Serok Mesûd Barzanî ji malbatên her pênc pêşmergeyên şehîd û her çar birîndaran re tekez kir ku encamderên êrîş û tawana di dermafê pêşmergeyan de wê bigihên sizaya xwe. Derbarê êrîşa çekdarên pkk li ser pêşmergeyên Kurdistanê li Çiyayê Metîna li derdora devera Amêdiyê ya ser bi parêzgeha Duhokê ve ku di encamê de pênc pêşmerge şehîd ketin û çar pêşmergeyên din birîndar bûn. Serok Mesûd Barzanî zincîrek pêwendiyan de li gel malbatên her pênc pêşmergeyên şehîd û her çar birîndaran re encam da, tekez kir ku şîn şîna wî ye beriya ku şîna malbatên şehîdan be, tekez kir jî ku encamderên vê tawanê di derbafê pêşmergeyan de wê bigihin sizaya xwe. Beriya wê jî daxuyanî ji pêwendiyeke telefonî di navbera Serok Barzanî û Serokwezîrê Iraqê Mistefa Kazimî de hate encamdan, tê de El Kazimî bi tundî êrîşa pkk ser pêşmergeyên Kurdistanê şermezar kir, şîna Serok Barzanî û malbatên pêşmerge kir.